Li bajarê Qamişlo li taxa Kornîş ev sala siyem ku Fîstîfala Buharê tê pêşkêşkirin. Bi slogana Li ser sazê em rengan nîgar dikin bi beşdariya welatiyên Qamişlo ji Xiristiyan û Kurdan. Ji aliyê saziyan xortên sewa ve û saziya Erîdo ya girêdayî Xiristiyana ve ev çalakî ji ber armanca wêna Ji ber jiyana hevbeş di bajarê Qamişlo de, ji ber gelek pêkhatî li bajarê Qamişlo dijîn û bi sedê sala bi hev re jiyane, ji bo nakokî navbera wan de çênebin di vê rewşa awarte de a ku Sûrî têr derbas dibe, ev festîval ji bo wan tevlî hev bike. Koma Xelat ya Filklorê Kurdî bi dîlanên xwenî geş û bi cil û bergên xwenî rengîn ev festîval zengîn kirin. Û dilê cemawer geş kirin. Bi rastî me haziriya xwe jêr kiribû. Zû di hebkek astengî hebû ji me di di tedrîbata de me wan perwerde dikir em ji cîkî çûn cîkî cîkî xas bi me tune bû bi rastî. Ji ber vê yekê bi van zurûfê zehmetî ku di ser me derbas bûbûn me karîbû vê Mosîqa hanê mozîka nû ji miletê xwe re amade bikin. Filmeke kurt hate pêşkêşkirin bi navê Nediyarî û şanoyeke bi zimanê erebî û her wiha Koma Xelat beşê mozîkê strana Trêna Kurdî pêşkêş kirin û vê stranê kêfxweşî xiste dilê zarokan. Ez îro gelkî kêfxweş bûm ji ber ku gelek xelk hatin. Ez û ji ber ku me stran qediman stran ser trêna kurdî bû û stran ser trêna kurdî bû em û ez gelekî kêfxweş bûm ji ber ku zarok gelek hatin û ez kêfxweş bûm ji ber ku ew dikeniyan û li me dinerîn. Karê me kurda ev e, xebat û kêf û şer e. Bi ser şînayî û zehmetiya li ser Rojava lê xelkên wê bi hemû pêkhatiyên xwe derfeta kêf û şahiyê ji dest xwe bernadin. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.